Êvarî baş, hûn heme bi xêr hatin ser ser û ser çavan. Amed û bûyên hêja. Gelek cihê dilxweşiyê ye ku evro pertûka xebata şoreşvanekê Kurdistanê dibînî. Xebata Xwedê jê razî Seyda Ebdulbaqî Bamernî û şoreşgêrên wekû wî azadiya beşeka Kurdistanê bo me hemûyan çêkiriye. Xebat û xwîna wan xoşmêran, sebr û xoragiriya wan pêşmergan Kurdistan ji nemanê parast. Destxweş bo Senterê Komate, destxweş Kak Kawa Ebdulbaqî Bamernî ku we berhemê bi nirx daye destê me xwendevanan û daye pertûkxana welatê me. Spas bo Ezîz Maltayî, Kak Rêvîng Hirorî, û Kak Xalid Tovî ku li Kempa Mêrdînê di rojên nexweş de beşekî zêde ji van wîreweriyan tomar kirin li sala 1990 de. Her wesa spas bo Televîzyona Xebat ku li sala 1993 beşekî dî ji bîreweriyên şoreşgerê Kurdistanê Ebdulbaqî Bamernî tomar kirin. Pêşmergê Dêrîn Ebdulbaqî Bamernî bi laş ji nav me bar kiriye, lê evro li gel me hemûyan dijît. Çunkî em evro hemî li vê rê kom bûyne behsê xebata wî dikin. Kewate ew hêşta li nav me ye. Gotineka tijî wateya Barzaniyê Nemir heye dibêjît, Kes nabêjît filan kesî di jiyana xwe de çi dixwar, li kî rê dijiya lê dibêjin wî di jiyana xwe de çi kir. Ebdulbaqî Bamernî di jiyana xwe de xebateka mezin kir. Ji ber hindê jî em hemû şanaziyê pê dikeyn û dibêjîn nav û xebata wî nemir e. Ev karê evro bo tomarkirina xebata Xwedê jê razî Ebdulbaqî Bamernî hatiye kirin, pêwîst e bo hemû xebatkarên dîke jî bête kirin. Amade bûye xweş dibî. Xebata netewa Kurd gelek xebateka mirovane bûye. Gelek netew li vê deverê jiyayne, lê gelek ji wan netewan piştî ji navçûna împeratoriyetê diwan ew jî bi hêrişên miletên ji derve hatî ji nav çûn. Ew paşmayên hindek ji wan netewan tenê li Kurdistanê û di bin parastina netewa Kurd de man. Eva cihê şanaziyê ye. Niha jî pêkvejiyan û mafdariya hemû milet û pêkhateyan li Herêma Kurdistanê û li her cihekî ku Kurd lê xudan hêz û deselat bin, cihê şanaziyeka mezin e. Şoreşa Kurdistanê şoreşa parastina miletekî ye ku Xwedê xelq kiriye. Wate şoreşa parastina yek ji rengên xuluqkariya Xwedê ye. Şoreşa Kurdistanê şoreşa parastina êk ji xakên şaristaniya destpêka mirovatî ye. Li ser vî erdî êkemîn gund, êkemîn çirîska agirî, êkemîn çandin bi destê mirovî çêbû. Parastina Kurdistanê parastina nirxekê mezinê mirovatî ye. Pêşmerge û şoreşgerên Kurdistanê ji bilî parastina Kurd û Kurdistanê mîratekê mezinê şaristanî ya mirovatiyê parastiye. Reng rengêka Xwedê ji nav mirovî de parastiye. Ji ber hindê Pêşmerge û Şorşa Kurdistanê xudan meznahiyeka gelek û gelek mezin e. Her pêşmergeyekî Kurdistanê, her şorişvanekê Kurdistanê xudan serpêhatî û çelengî û çîrokên gelek mezin in. Lê mixabin digel mirina her yek ji van şorişgêran beşekê dîroka me bê tomarkirin diçît. Çelengî û çîroka van mêrxasan dîroka me ya tomarnekiriye. Hindek dewlet û milet zordarî û hêrişên xwe dikin dîrok. Mixabin em şorişa parastina xwe jî tomar nakin. Her tiştek jî neyête tomarkirin, belkî piştî dehan salan êdî wek dîrok nehête hejmartin. Hêja ye. Karê Senterê Komate ku mil daye ber tomarkirina dîroka zarekiya pêşmerge û şorişgerên Kurdistanê gelek karekî hêja ye û gelekî bi qîmet e. Komate sîmbula sernetewandinê û cihekê xebata serfiraziyê ye. Evro jî ev nave bûye navê senterekê ku dîroka xebata serfiraziya gelê Kurdistanê ji navçûnê diparêzê. Kak Rizgar di rojên dijwar de kadrekê siyasî Kurdistanî bûye. Zîndaniyekî siyasî xoragir bûye. Pêşmergeyekî qehreman bûye. Sê caran bi birîndariyeka giran li şerî li hember dagirkerên Kurdistanê li nizîk şehîdbûnê vegeriyaye. Kak Rizgar evro karekî zor giring diket ku digel hevalên xwe dîroka şorişa Kurdistanê ji ji zardevê xebatkerên rojên giran tomar dike. Roja ku Rêzdar Nêçîrvan Barzanî projeyê Kak Rizgarî dîtî bo senterê Komate gelek keyfa wî hat. Ku Kak Rizgar wek hemî gava karekê nawaze û giring pêşniyaz diket û dixwazît xizmeta xebatkerên Kurdistanê biket. Kak Rizgar spas bo hewe û bo hevkarên we. Senterê Komate bûye dergehekî mezin bo danasîna xebata xebatkerên devera Behdînan bo hemû Kurdistanê. Zor spas Kak Rizgar her berdewam û serkeftî bin. Zor zor spas.